Zagros jî her dîm jî miletê me îser piya ye. Her dîm jî çi plan planê qirêjî heger hatîne ji qibelî PDK'ê ew plan vala derketîne. Li ser wî esasî jî ez bêjim berxwedaniya gelê me ya berdewam e. Îro di vê derê jî weka gelê me û sazî û dezgehê Şingalê qibelî Meclisa Xweseriya Şingalê li vê derê hadirîne û bi heme hêza xwe her planeke heger bê jê re ez amade ne. Careka dîtir ez bêjim heke ew ew ê heke xwestîn heke bi rêya fermanê miletê me bikine tune heger tune nebûyî dixwazin heger nihanekê bi rêbazê siyasî bi heke siyaseta xwe careka dîtir vî miletê heger bikine tune wî miletê heger bihelînin lê em bangin miletê xwe dikin heke beramberî vê siyaseta qirêj şiyar bin kî jî divê bila bibe em careka dîtir nahêlin heger planên qirêj ser miletê me pêk were. Ji ber heger nihaneke milet bûye xwedî îrade, bûye xwedî helwest, careka dîtir ya ev îrada miletê me bê em tiştekî qebûl nakin heke.